Li vebûna ta talseke destpêkê ya ji nişka ve hat. Serrastkirina hawarê ya dareke daleqandê lê sîberên tavaheyvê mujda ba û werçepa vekêşayî te nizanîbû hilmê dikêşe devera me belengaza valahiyê û ez ne dem bû. Li ber bêrîkirinê surişt westiyana birîneke kevnara deng bû ji dûr ve êşê dibihîst. Bêdengiyê nûçe diafirand. Mirineke biçûk, pistepista hejmartina peyvan. Li ber dergehê her ferişteyekê sirûdeke tirsê heye. Di hêla her bîrhatinekê de rondik, rondik bi ku ve, ber bi çi ve? Ez li ber sînorên ocaxa te barê susretên me ne. Roj bi ku ve çû û sêv û ez ji xwelî bo xweliyê hilmama, ji şev bo şevê, xewn bo xewnê, reş bo kaxezê, ba wişk. Dara heyhayê û himbêzkirina lavijên te, sonda bêrîkirinê, pêrgûybûna awirên te yên beşdar, Evîna me li ser baskên kavilhiştiyên bi tenê, min jî dixwest ji evînê re kul û derdên xwe birêzim. Min. Hat verêja li ser derfeşa peyvqelewan, li hevokên mijgirtî yên wan, bêhna me yê jê tê û şevînên hîqhîqan, ziman zuhaya, jiyan tûj, mirar, zilindar, bajar xemgîna, deng melûla, Zêmar, zêmar, zêmara govenda azadiyê. Xewravîniya min, şevên xatirxwestinan, xwînzuhabûyînên xwe dihinartin. Oqyanosan di nehwerandina dergehên şîngirêdanên me de waneyên xwe ji gopîtkên tolhildanên me re vandin. Darê serê xwe da nexistiya. Zarok ber bi sirûdên te ve tên, nêzîkehî li daristanê dikin. Hatin, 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 şev bê deng e, şev zelal e, şevê ji te dixwazin. Girêdanên deqê xwe bi cibeyên xewsên te diperzinînin û ji navê te kelehan bo xwe ava dikin Meded şêxê min meded, meded xewsê min meded Bibîne li ku deverê, li ser çi derfeşê helbestên xwe dihûnin binêre. Li wir, erê li wir. Li wir dizanim dil ji zaroktiyê têr nebûbû. Erê li wir, bila asîman bigirî, di himbêza te de bila bigirî. Dergeh li ber xwe didin, mîxên hişmendiya sîstemeke potînhez bi singên xwe himbêz dikin. Li wir, erê li wir, bêgane bûyî mîna dilê efsaneyekê. Te dilê xwe daye destên ma, tu, tu, erê tu. Sermestê êşê, em, erê em. Zeviyekî qeşa girtî, jiyan xendiqî, tu li ber kinarê cîhaneke xilmaş î. Dijwar e îro. Dijwar e îro li ber dergehê salvegerên te. Kutûmatên me bela wela ne. Qîrîna te diçû, bilind dibû, sirûda Ferhadan li bîra me tanî, lavija sê Muhemedan li bîra me tanî, strana çend 12 Adaran, çend Newrozan li bîra me tanî. Ka em destê xwe li çi xewnê dirêj bikin, ji çi ahengê ocaxa te ber bi xwe ve bînin û ji kîjan xatirxwestinê, ji kîjan xwînê waneyan werbigirin şêxê min meded. Hîn jî zarok li ber çîrokên. Va esker hata wa. Dinivin. Hîn jî kulîlkên xewna me şehîdên xwe zindî distirînin. Hîn jî xutbên te kilîtên qehremaniyê ne. Hîn jî dilê me de girtiye. Hîn jî çavdêrî stêra rijiyayê ji asîmên in em. Hîn jî hisreta azadiyê ne em. Hîn û hîn û hîn jî. Hîn jî toza gewrik di nav bisk û keziyên bûk û qîzên me de diqîrin. Hîn û hîn û hîn jî. Di nav peyv û hevokan de nêçîrvanên bikaranîna hêsiran melevan in şêxê min. Dîwarê me bi dengê te, bi rengê te parastîna. Ji êrîşên kêmkirinê mezintir in dîwarê me. Ji hewar û fîxanan bilindtir in dîwarê me. Ji xewnên dijminan re bersing û asêgih in dîwarên me. Û strana me hîn jî dibêjê destê qudret ku hilavêt me ji bejna te nîqab. Bi cemala ceberûtî me nema perde û hîcab, lê gulên te yî tir û nazik ku seher girtî xunav, dê ebarîqê qenînan ji hesed suhtî gulab. Lew di çengê me dixwînî ku di eşqa te bi saz, me bi bejna te dixwînin ney û qanûn û rebab, qehweya telxê digel zehrê helahêl biderî, me ji destê te mubarek. Şeker amîze gulab. Me ji destê te mubarek. Şeker amîze gulab. Şeker amîze gulab.